Luane xwe pêşandanên hemberê diyarkirina Kayûman di roja siyan da jî berdewam kir. Di heman demî da hêzên ewlekariyê jî bi giştî navenda bajarê Wanê serê kolanan bi cih bûn û çalakiyan asteng dikin. Hevserokê giştiyê Partiya Demokratîkan Gelan HDP Sezai Temelî jî dibin dorpeça polîsan da gihişte nava bajêr û li ber avahiya partiya axiftinê kir. Yapılan bu kayyum atamasına, bu gaspa... Di axiftina xwe de Temelî balkişan ser diyarkirina Kayûman û da zanîn ku ew ê heta ev bêhiqûqî bi dawî bibe li kolana bin û mafên xwe yên demokratîk bikar bînin. Beriya niha jî hev şaredar, parlamenter û endamên partiya me hatin girtin û ji bo şaredariyan jî qeyûm hatin diyar kirin. Encaq tu carî medev ji rêya demokratîk berneda û me têkoşîna xwe bi her awayî dewam kir. Di encamê da piştî hilbijartinên Swêkî Adarê me hemû qeyûm ji bajarên Kurdan qewirandin. Niha cardin qeyûm hat nediyar kirin. Ev yek nayê qebûl kirin. Em bang dikin ku di nava demek lez de ev biryar werin betal kirin û hevalên me vegerin ser karê xwe. Nexwe em ê hemû rêyên parastina rewa bikar bînin. Di dema axiftina Temelî da polîsan nehîşt rûnişvan werin cem wî. Piştî axiftinê rûnişvanan li derdorê berhev bûn û li nava kolanan dest bi meşê kirin û bi duruşmayan biryara diyarkirina Kayûman şermezar kirin. Hêjayî gotinê ku Wezareta Karê Navxweyî hevşaredarên wan Amed û Mêrdînê ji kar dûr xistibûn û li şûna wan Kayûm diyar kiribû. Piştî diyarkirina Kayûman di serî da li her sê bajaran û hin bajarên din yên Tirkiye çalakiyên protestoyê hatin lidarxistin. Di vê çarçoveyê de li Wanê jî ev sê rojin bê navber çalakiyên protestoyê tên lidarxistin. Di van protestoyan da herî dawiyê li Wanê polîsan bi awayekî hovane ciwanek darb kiribû û ev jî bûbû sedema bertekan. Li bendeyê ku li bajarê Wanê ev çalakî berdewam bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.